TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesan e û yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyîne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Xeyas Sorçî Kargêrê Malbendê Mîsel yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Anahiya Xwedê, babetê me ye evrûke dê ser wê çendî bîtin ka rewşa parêzgeha Neynawa çi qonax de xelkê vê parêzgehê jîn û jiyara xwe ewêt mayîne li wêrê çawa bi rêve dibin û ewêt hatîne di kempa de çawa rêve dibin. Heman dem de dê behsê wê çendê keyn ka Daiş, Rêkxirawa Daiş li nava bajêrê Mîsil û derdora ew cihên ku lê mayîn, çi lê hatiye û çi bi serê wa hatiye, çi çalakiyan em jîn çi kar beramber wa têne kirin yên ku evrûke grûp grûp û hindek mirov yan em jîn xwe lêk dên ku karekê beramber wa encam den bo yekê her gurzek bîtin yan her dirbek bîtin bi dilxweşî ve bîtin û bîte gerê hindê ku hindek ji wana ji nav biçin. Hejmareka diya pisyarên wekî van e, ya Xwedê me yên amade kirîn dê ji mêvanê berêz hêne kirin. Hînin hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dê hête arastekirin bo mêvanê me yê rojê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badî. Zor spas çavê te xweş kak Bilbil gelek memnûn. Zor zor spas. Mamostayê min em ê wê çendî dest pê kîn ka Cenabê te çi agehdarî li ser rewşa parêzgeha Neynewa, em bêjîn senterê bajêrî û her hemî qeza û nahiyên xwe ve yên Mîsil. Rewşa vî xelkî çawa diborît? Ewên aware bûyîn evrûke li kempayan em bêjîn nav bajêrî jiyana xwe diborînin û di heman dem de ew kesên evrûke mayne sinor de yan mayne navbeyna çar dîwara ku mabine nava destê vê rêkxirawa têrorî de. Belê. Diyar e destpêkê wextê DAIŞ hat par sal li dehî şeş, dehî Huzeyranê senterê bajêrê Mosul û çend nahiye û qezayê dî jî ketine jêr kontrola tîroristê DAIŞ û piştî hingî hêriş kirine ser ew deverê veqotiyayê de bêjin deverê Kurdistaniyê ser parêzgeha Neynewa ew jî her hemî kontrol kirin û heta DAIŞ bo me tirsî ser herêma Kurdistanê jî bi rastî. Ez ji yekî şiwal li wa cîha mezina Mûsil bûm, kargerê malbenda Mûsil bûm û ez piştî hingê em hatine bi eşîqê û di nav hemî rewşê de bûm û piştî hingê jî ez bi xwe berpirsê rageyandina malbenda Mûsil im. Diyar e rageyandin tu wekî xwe dizane yanî agadarî kiçike û mezin û hemû tiştek ye. Rewşa Mûsil ya nûke ez bê ewilê dest pê bikin li wan hawlatiyê ku revîn kampa de ne. Bi rastî emanet ev rol hemî tiştî Mezintir e nik xelkî. Ew yê di kempa em nabêjîn bêqisûrî ne. Bes gel hindêj ew yê di revî wê di kempa rûniştîne ew piraniya wan birayet me yê kurdiyet êzdî ne û her wasa kurdiyet şebek ew yê di bêjîn şîe mezheb û her wasa birayet kakeyî û mesîhî ne. Eve yanî tu bivê tu nevêtin eger we ne musilma bane mesîrê wan her kuştin bûy yan dê bî bîye bisilman. Bi taybetî ji birayet êzdî û kakeyî. Nisbet mesîhiyaş yan tibî tu cezye bidey yanî salane tu parekî bidey di zimeta wan de bi. Diyar wan jî qebûl nekir ev e. Û bi nisbet şîaş her nefsî hesêba bêjîn êzdiya û kakeya bo dikir yanî nek hesêba mesîhiyaş bo nedikir yanî xwîna wan helal kiribû. Û li kampa jî ez gelek car min hat soa kampa we kir wekî elamkarek û elama malbenda Mûsil. Rewşa wan ez nabêjim baş e hemiye mal û halê xwe bi cih hêştîne hemiye Ekîd. belê pez û helalê xwe xasten şebeke li dewrûberê Mûsil û Êzdiyê Siyayê Şingalê û felahetiya xwe bi cih hêlay. Bes ger hindêş yanî spasiya meselen hemî ew rêxrawêt Mafê mirov e û rêxrawê navxwe û derve harûkariyeke baş ya wan diket û Herêma Kurdistanê ji heta aliyekî besî ew yê harûkarî nekirî hikûmeta Iraqê bo temen ew behsekî dî ye. Ew yê di nav Mûsil de ew ên bêjîn Erebê Sinne û Tirkumanê Sinne û Tiştekî kêm ji Kurda wê mayne bes ew Kurd ne bi xweşiya xwe mayne diyar e cî nebûyne lêre mirov nebûyne yan xanî berî û mesleheta wan li wêrê bûn neşiyane rebin bes piraniya wan ereb û û ewê dî jî bi derece dû Tirkumanêt şîe ne bi taybetî ji Tirkumanêt bibûre yê Sine yê Tel Efer û Reşîdiyê û Gaziyê û menteqa ne. Rewş ke bîdayetê Daiş hat Ew xelkê meselen bêjîn wa deverê saxin yê germ yê hemî gavê kirdewê tîrorîstî tê de hatine rûdan. Pêşwazî li DAIŞ kir û çaple bo lêdan li hindek jî mafûr bo rayê xistin. Got eva firyadres yanî munqudêt sinan e. Bes piştî hingî ke DAIŞ destê xwe girt û DAIŞ quwet kevt û seytereke kamil kir ser va deverane rabû nûke her ro xelkê wan menteqa dikujî. Yanî bo nimûne polîs û supayê Iraqê ke DAIŞ hat fitwayek derkir gotî bên tobê bikin. Çek û tiştê xwe ew yê li zimeta wan e teslîm bikin û bila bên tobe bikin û tiştekî tebîî ye. Hemî çon tobe kir. Çekê xwe û teqemeniyê xwe jî teslîm kirin û piştî hingê ve berî Heybet Şoyî teqrîben 1770 kes li wan kuştin. Û rewşa giştî şe xelkê Mûsil kekê Bilbil e bo bînerê kenalê wê birêz jî şê amaje pê bikim. Mûsil webûye zîndaneke mezin yanî sizneke mezin. Kes neşê li Mûsil derkevî û kesîş neşê bête Mûsil. Yanî ewê li Mûsilê jî meselen bo nimûne çend roja berî nûke yek du qafilêt hawlatiyêt Mûsil bo hecê çûn. Her hecacek ke bo bo mala Xwedê çû yanî ser ferz kir dibû kesek mirovê wî bî û kefaletê ji lê biketin 40 wereqe yanî 400 bibûre 4000 dolara Na ku eva biçî bi rêka hecê ve birevî dibî bête ve. Û yekî nexweşiya ke mesela muzmin hebîtin îlaca wê li Mûsil hebî mesela berev Bexda biçî berev ciyekê dî biçî yanê yê li ser ferz kir dibî kefalet hebî û îcaze 10 roja zêtirî jî nadenê. Berî nûke hikûmeta Iraqê miaş yanî bê mûçe da fermanberê xelkê Mûsil. Piştîngî ew jî jê birî. Bawer te hebîtin nûke mezintirîn karîse ez hop yanî înşallah we jî nebî. Teweqe'ê dikem dê hil Mûsil hête rûdan, çunke Mûsil parêzga duhem parêzga ye li rûyê danîştiwan yanî nisbeta sukanî. Zêtir du melyon û nîv e bes nav senterê bajêrê Mûsil û ew qeza û nahiyê di destê DAIŞ de ne du melyon û 600 kes hene. Hemî yanî ez rojane bi xwe peywendî dike hewlatiyê dê vedikin û bi hevalêt me ne û dostê me ne û xelkê me lê dê may bêjin Bo kêlo arekî min aîle we heyke mezintirîn aîle bûwe meselen me'rûf bûyne û halxweşî jî bûyne kêloka arê lê hezret e. Niye. Ar wê hey, rûnê hey, şekirê ça wê hey, meselen erzak kamil wê hey. Bes pare nîne tu bikirre. Pare dê li kê rê tin. Tiştek nîne. Û zanibe ke dî yanî rûwekê dîke mesailê nexweşiya. Yanî kare berî wextê DAIŞ hat piştîngî bi du sê heyve kare bi jê qet'e kirin. Her bi xwe kare wan DAIŞ qet'e kir kes bendawa Mûsil, Seddam Mûsil girtin. Xirab kir. Piştî giş pêşmerge girtebe. Teqrîben fetre çar heyve, sê heyve, çar heyve kerem nebû. Piştî hingî bi qerareke hikûmeta herêmê kereb dabê, bes kerebeke kêm taban. Eber kereb. Û av çi dezgayekî avê niye oy avê bipalê wî yanî tasfiye biketin û ditem hawlatiyek Mûsil. Çawa li şetê Mûsil têtin? Rûbarê Dizle hosa Stemala. Ê Rûbarê Dizle em hemû zanîn serçavê li Tirkiye têtin. Çendîn bajêr û bajêr kevne ser vê vî rûbarî û hemû av û ava royê wan ya pîsî ji nava rûbarê. Hosa bi wan çî. Yanî berî heyvek du heyve berî nûka yanî ama amarek destê me dabû data yanî hindek nexweşî li Mûsil peyda bibûn ev nexweşe li qamûsa pizîşkî jî da nebûwa. Keçelî û girûyî û ewane hemû ya avê bêkareviyê û berzbûna pila germê. Ev ev rewşa xelkê Mûsil e. Bes gel hindê jî te pisyara kempê li min kir, ew yê li kempê gelek gelek dilxweştir û muezzez û muhteremtir e çunke ne şerefa û ne namûsa û destê yanî lê destê kesekî ne emîn niye. Berdewam metirsî ser bî. Belê belê bilfi'len daimen ê xelkê wêrê hemû gavê metirsiya li ser û qeleqîş in. Belê. Belê. Mamosta te çi agahdarî ser wê çendî heye ka aya ferq û cidahiyek navbeyna vî xelkî tête kirin evên ku vê gavê sinordayî nav de Nav destê DAIŞ meselen ev e ereb e, ev e kurd e, ev e tirkuman e. Çinku yên mayîn. Heger kêmekê di kurda jî mabin, neşiyabin xwe xilas kin yan delîva xwe xilas kin nebît yan wana neviyabît xwe xilas kin çinku hizir heqet gelek belku geleka hizir jî nekir ku ev wez'e hosa dirêj mînît hîn jî. Yanî me kesê belku hizir nekir ku dê wez'e hinde dirêj me gotî çend rojek in yan ev e wekî em bêjîn hewayeke hat heyveka Tafeke baranê hat. Belê belê dê çîtin yanî me wisa hizir nekir bît gelek xelk Heqîqet ber hindê jî ma bî. Tu dibînî ferq û cidahiyek tête kirin ku bizanin filan kurê filanî kurd e yan ev e ereb e yan ev e sunne ye ev e şîe ye ev e tirkuman e û heta dîmayê ku rewşa wî nexweştir bî derkeftina wî nexweştir bî cizya wî û heta dîmayê nexweştir bîtin. Belê. Kak Bilbil, rast û rast bêje. Bîdayetê ke DAIŞ hat hindeke nezanî ew wez'e dê hosamînî. Belê belê. Dê bite haletekî muzmin. Û gelek jî Kurd mesela revîn hatine Kurdistanê piştî inkî bi çend rojeke çûne be. Çûne be. Aramî aramiyeke bû çi negote kesê bes wekî min amaje jî pê kir ket seytere kir û kontrole deverê kir hingî rûyê reşê wan derkeft. Bo ciyawazî nabeyne mesela pêkhatê di bajêrê Mûsil em hemû zanîn Mûsil Ereb wê lê ne Tirkuman lê ne Şebek wê lê ne Kakeyî lê ne Êzdî ne Kurdê Bisilman in hemî çîn û twêj em bêjin Iraqeke biçûk e. Bi zeqî zelalî jî lê bêjim zeqî Ferq û ciwayezî nabeyna ewa mukewena tewê heye. Çunkî bo hemî ew emîr û serkirde û berpirsên daiş ew hemî wextê xwe be'thî bûyne û be'thî jî em hemû zanîn ke hizbeke qewmî bûye. Belê. Regezperêz bûyne, nejadperêz bûyne. Ew ferqê dikin û ba belge ji bo te bînim. Yanî berî çend her par sal heta nûke bes vê fetre dûmayê ji de çendî ciha şer nabeyne Tirkumanê Tel'efer yanî tîroristê Tel'efer û tîroristê Mûsil hatine rûdan û gelekî ji lê kidû kuştin. Her wisa şer nabeyne eşaîrêt Erebe dewrûbera ew ê tîrorist ew ê digeştine tîroristê ê digel xelkê Mûsil hate rûdan. Û ferq û cwayezî Kurd gelek kêmê mayne. Kurd nisbeteke gelek gelek kêm wa may. Ew Kurdê Mûsilîş eger ta ku tîk bû bine geştibine DAIŞ eger ne negeştine DAIŞ. Belê em naşarîne û zelalî jî bêjîn gelek Kurd li Duhokê, li Suleymaniyê, li Hewlêrê heta li Kurdistana Rojhelat, Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava jî wê di nav DAIŞ de hene. Em navzanîn û em nasîn û em me zanyarî wisa hene. Ewan jî ke pilê emîrî û ewanê hene mesela heta nûke ji jêr kontrola kontrolê dane DAIŞ Thîqe û mitmana xwe pê naketin. Tenha ku kurd in. Û ew kurdîş yanî çekdarê DAIŞ in û gelek gelek bê zemîr û bê wîjdanîş in ge ge kurda û ge pêşmerge. Her ew kurd e. Belê belê ew kurd û DAIŞî mitmana xwe pê naketin. Evel bêjin rexê kurda be. Û rexê dîke bo ferq û cwaziyê de bo hevalê xwe bêjim. Ez nûke ihtimale bi sedan hezar kes min û tu bibînî. Belê. Ez gelek dê bi zelalî axivim. Ez bi nûke jî bêjim ege êzdî êzdî ereba ne ke qewmiyet neteweyê wan ereb e bila dînê wan êzdî be ew ya ew rewsa serê wan hîne ser serê wan netîne. Ya bi ser serê wan hate zêtir ev xedr û zulme lê hate kirin ber hindê ku kurd bûn. Piştî hingî ku êzdî bûn. Yanî bi rastî bêjime te. Yanî heta nûke ji hindek dê bêjin dewleta bi nav îslamî ferq û cwayezî li beyna ereb û ecemê nake. Yanî ereb û xeyrî ereb nake. Eve diroke şaş e. Diroke mezin e. Eve bo hindê xelkî bixapînin. Nexêr. Be'th çende qewmî û nejadperêz bû. Eve gelek wan wan li wan tê perandin. Yanî nûke kurdek nav Mûsil wê esîr e destê wan de. Ez ne ke na Mûsil xwe ginik bajêrê dike ji Kurdê lê ne wextê meselen başûrê Mûsil mintiqa Hewêce li Şergat Kurdê lê niş hene gundê Kurda ji wê hene mayne ve gelek piraniye wan û hat me agaş we li wan hey belê ferq û cwaziyeke gelek we hey û kesîş nexapîtin nexafilêtin bêjî eve şerîetê îslamê ye la ferqe beynel erebî wel ecemî îlla bîtteqwa ferqeke gelek gelek ew diker Xwedê bi Xwedê ew Kurdê na Mûsil Ewî ewî xeyrî erebî tin na Mûsil hemî wekî wekî êxsîra li nav destê wan. Belê. Xizmetkaran e. Xizmetkarî jî qebûl nakin. Sîqe pê nîne. Zor can. Mamosta berî destpêka pisyarê de cenabê te behsê wê çendê kir ku gelek em bijîn serokhozên ereba dema hatîne li destpêkê em bijîn bi dest qutan ve hêla DAIŞ daxil bibît û yan em bijîn heta dîmayê xêr hatineka geleka mezin lê kir çimku huzir kirin ku ev e dê wana em bêjîn azad ketin dê wana bere asoyekê geştir betin. Kî nabêjît mamosta her ev reyş reîs eşîrete bûyne DAIŞ çêkirî yan rêk bo xweşkirî bêne di nava mîsil û komalgeha de mal nîşê day çimku şareza bûyne ev e filan kes ev e filan cih ev e hûd ket ev e heta dîmayê yanî kî nabêjît her ev e bûyne Lê dîmayê hind mezin bû, ji destî derkeft. Yanî ew hizira wa kirî û ew çêkirina wan a danayî wisa nederkeft. Taben her ew bûn kekê Bilbil. Em xelkê Mûsil în. Em ê na Mûsil mezin bûyne. Li 2003 heta nûke çi şerek na Mûsil ser Kurdekî çêbûyî bû, ser baregayekî hizbeke Kurdistanî çêbûyî bû, bi taybetî ser baregayê me Yekêtî Nîştimanî Kurdistanî ez jê di nav de bûyme. Wekî kadirek, wekî pêşmergekî xwebexiş. Kî ye DAIŞ? Xwe DAIŞ Merîxê nehatiye. DAIŞ me yê girtîne, me yê dîtîne ser şaşê televîzyonê, me me yê nasîne. Her ew DAIŞ, ew eşîretê di ereba bûyde. Yê tu dibêjî kî nabêjîtin ku wan Belê. Çavsaxiye bo DAIŞê kir. Ne çav, ew bi xwe ew bûn. Taban li nav ereba jî yanî şêxê eşîretê tesîrek karîgeriyek yanî bandoreke baş waye ser eşîreta xwe. Eger ew çavpoşî nekiribî xelkê tu ew bên eşîreta û ew kesê di nav eşîreta û neşên wisa bikin. Belê çavpoşî wa lê kiri. Çimku geleka digotî yanî ev şêxê eşîretê heta dîma em bijîn bin fişarê rabûye dest bo xwe taye. Bin fişarê hêlaye daxil bû. Bin fişarê biraderê xwe, cîranê xwe, kurd û ereb û nizan heta dîmayê bi wana keşf kiriye ku ev e filan şûlê. Nexêr weniye. Her ew DAIŞ in, ew eşîretê di ereban e û hendekê nav Mûsil in. DAIŞ li Merîxê jî nehatiye. Rast e seta êk îhtîmal e erebê xeyrî Iraqî bin, eznebî bin bes seta êk. Ewê dîke eger Tu sehkê hewala ez xweş yanî yek li wan im ku daîmen exbarê di nav Mûsil de me hemû kanalê di asmanî taybet hîç kanalê me yê Yekîtî Nîştimanî ya Kurdistanê bi navî jî dem. Wê ca min nevê navê ew eşîrete ez bêjim bes hemû ew eşîret in yê di nav Mûsil de. Ew DAIŞê meselen xelkî dikujin yan ew DAIŞê têne kuştin ew eşîret in yê dewrûberê Mûsil û yê di nav Mûsil de. Hîç fişar ser nebûye. Baş e. Mûsil kekê Bilbil eger bê ser heqîqetê em bêjîn dehî şeş dehî huzerane par sal Mûsil bêjîn DAIŞê kontrol kir. Ez bêjim hel 2004 û pêncê ve heta nû heta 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 nû ke jî hel destê DAIŞ dabû. Rast e sê firqêt eskerî bij li polîsêt mehelî û polîsêt îttihadî û deyan hezar Bes şeqam yanî cadêt reîsî destê wan dabûn. Bawer bike tu şeqamê reîsî tê perîbe bo nav gerekeke hemû destê DAIŞ dabû. Gund û qeza û nahye destê DAIŞ bû. Rast e merkezekî şurte li nahiyekê qezayekî dege daîre beledîye û çend daîre hindek şurte lê bûn û heres wetenî lê bûn. Bes tu wan dûr ket we destê DAIŞ dabû. DAIŞ bi elenî ê di nav Mûsil çend dikandar hene, çend mehelle hene, çend bazirgan hene, çend diktor hene, çend seydele hemî Bi wesil hemû sere heyve, neze heyvê du car e, wesilê da bo betin hemde pare tu bî tu zerîbê bidê bo dewleta îslamî û bi elenî kesê şikayet lê nedikir. Bê yanî bidête dezgêt emnî evê serê heyvê dihêtin pareş min wergirî. Kerem ke bigire. Ezîzê min min vê bo bînerêt heweş rûn ke meva. Wekî me hemî amaje pê kirî nek eşîretê di ereb e. Erebê sine bi ametin. Îman vê hikûmetê û vê proseya demokrasî û piştî Sedamê yanî ne îman pê nebû, qenaet pê nebû. Bes mamosta yanî gelek hikûmet jî hatine gorîn yanî Ebad em bêjîn Nûrî Malikî du cara bû evê Sunem Caferî bû belê û Gazî Liyawer bû. Belê belê eve hemî çend hikûmet hatine gorîn mamosta yanî eceben êkî hay jê nebû yan êkî ji vana Her digel vî bîr û boçûnê nebû. Boçî xelkek ew nebû bêjtin ez ne digel im. Heger em bijîn hikûmet Nûrî li Malikî, em bijîn çend sal e serokê hikûmetê bû ew piştevan bo wî înan baş e yê berî wî. Çimku 2004 ê cenabê em bijî tene ne. 2005 ê were hikûmet dîv hikûmetê ev hemû hincet in. Biyano ne. Em kurdî bêjinê biyano yanî hincet. Badînî bêjinê. Wan pitir 1400 sal e bêjin sinne. Sinnêt Ereb hikûmet vê deverê kir û taybetî ji li Iraqê. Hel wextê Emewiya û piştî wan Ebasiya û xîlafeta Uthmaniya û taban xîlafeteke Sinnî bûye. Belê. Her Sinnî yanî hukm li Iraqê kirî ku ew kemîne ji bîne miqabilî Şîe û Kurda. Yanî evro teqebulê naketin kekê bilbil ez Kurdekim li Mosul ew bi çavekî yanî derece du sê berê xwe dikete min. Ez bes berpirs bim yan min qise hebî min peyvek hebî miqabilî û yan ez şirîk bim li gel wi li vê prosa siyasî li vê îdarê. Qebûl teqebûl nehate kirin. Hoye sawê hatiye perwerdekirdin. Wekî min amaje pê kir cenabê te şew behs kir. Hatina DAIŞ bo Mûsil xelkê Mûsil ameten parêzga Neynawa taban. Belê. Wan we hesêb kir ku ew ê hatîne Mûsil dê rizgar kin parêzga Bin diktatoriyetekê Ne di diktat ceyşê Sefewî. Wan gote ew supayê li Mûsil ew sê firqê min amaje pê kirê. Belê. Gotinê Sefewî. Çunke ew şîe bûn. Berî hingî ji pêşmerge li wir ne pêşmerge namûsil bûn. Heres wetenî bûn. Bes hemî kurd bûn. Wextekî got pêşmerge malê me bir û pêşmerge şerefa me bir û pêşmerge wisa pêşmerge wisa. Qerareke siyasî ew pêşmerge heres wetenî bûn supayê Iraqê bûn. Neqil veguhastin, neqil kirin. Ew supayê dî hat. Ev yanî za gotin ev Sefewî ne û nizanim taîfet we tê de û ferq û cwayezî. Û bi xweş qebûl nake ku rê û biçî cînanê û biçî tetewê bike bê hîmaye li wan biketin. Çi şikle teqebula vî wezî nakin. Wan vêtin her şiklekî hebî xwe bi teqîn teve xelkî bikujî. Biçû zaroka bikujî hebî bes bigenewe ser hukme carek dî hukme li Iraqê bikin bes wekî me got eva bo tiştekî rabirdû dibî nûke ew teqabile hindê bikin. Ev bo nimûne sehke bîdayetê wextê behsê federaliyetê dikir yanî tiştekî gelek şaş bû li wan. Hiç şeklekî teqabul nekir ku em heb xwe ne federaliyet. Hesêb ke Kurdistan konfederaliyet bû. Me çi peywendî bi Iraqê ve nebûn. Yani teqabul hindê nedikir. Em dê Iraqê teqsîm bikin û nûke ew ê dawa dikin. Ew memnûn in. Ha berî DAIŞ'î jî bê ku federaliyeke sinne bi wan bête damezrandin ku mumaresa hiqûqê xwe bikin. Îca wan wa hisêb kir ke hatina DAIŞ firyat resê wan in, munqidêt wan in. Yani ew dê zulmekê xilas kin ke DAIŞ hat. Ya DAIŞ bi wan kirî kesî bi serê wan neynaye. Zor ji me. Zalîş heta ev rokeş. Bel, em dihîne ser ewa karên ku DAIŞ bi serê vî xelkî înayê çi ne lê em deva peywendiyê wergirîn mamosta. Belê. Kak Şakir êvar baş. Kak Şakir kerem ke. Êvar baş. Serçavên min kak Şakir. Destxweşiyê li bernameyê te dikim. Xêrat Memnûnê te me. Zor zor spas. Sebaret babetê we. Belê. Min pirsiyareka ji mamostayê heye. Belê. Baş e ewan berpirsên Mosil yê Malbenda û mihafizê Mosil û ev kesên bajêrê Mosil rêve dibin. Baş e berî hatina DAIŞ wan çawa gehîşt ser hindê nebûn ku dê DAIŞ daxilî Mosil bin. Belê. Mamosta dibêjî ten 2004 ê DAIŞ li Mîsil bû. Baş e ev hevrikiya navbeyna di nav Şîa de û ev tayîfe tayîf geriya navbera di nav Şîa de. Erê kî her zerarmend bû? Ne her xelkê Mîsil zerarmend e. Bo çi Herêma Kurdistanê berî hatina DAIŞ, bo çi Herêma Kurdistanê kar bo wê çendê nekiriye ku Mîsil û van deverên yê feqet ya ji Kurdistanê careka dî vegerînin bo hembêza Kurdistanê. Û ev e çend e behsê madê 140 bên evro sibayî evro sibayî. Min bare min bare bê nebî tir tir kir ne jî yêne ser dinyayê û ev madde nayê tevcihînan. Baş e Herêma Kurdistanê gava bû şerek an aloziyek Mûsilê çi bû şinî dê bêjin em dê pêşmergeyê deyne Mûsil û em dê beringariyê ji Mûsil deyne û em dê dijî têroristên DAIŞ rabîn. Bo çi demê rewşa aram û bi çi şer û maşer nebû. Bo çi berî hingê nebû em dê wê çendê Mûsil vegerîne ser Herêma Kurdistanê. Bo çi erebê Mûsil û ev şîî Mûsil û ev xayinê Mûsil kiriye destê DAIŞ de Çimî pêşmerge çîtin bîte bîte zerarmendê hin dê bête kuştin û şehîd kirin sera Mosil. Û piştî hingê jî heke rewş aram bû careka dî Herêma Kurdistanê muxalîf ya bê deng bît. Careka dî nabin ku em bi gavê bi wê çend bikin Mîsil û van deverên dî vegerînîn bo ser Herêma Kurdistanê. Û dubare xêrxweşa mêvanê dikim û êvar baş. Memnûnê te me kak Şakir. Kak Xanim êvar baş. Kak Xanim êvar baş. Êvar baş kak Bilbil. Bes em xelatna hevalê dikin Resul jî dikin. Memnûnê te me. Kerem ke kak Xanim. Ma du pirsa bo cenabê te versîna. Ê jê aya ew du milyon nîv xelkê Musil yani neşe şoreşeke ser 2000 20000 şervanet DAIŞ'ê bike hemû Tacîkistanî ne, Şîşanî ne, nizame çî ne. Heke min mirtah vana dewleta xîlafê bawer kir du milyon ki heme lawan nakin. Belê. Bes eva bi têgehan e gelek ez bêjim gelek gunahê te xoş e. Ez vê rewşê da min wan navê dikirine min di rewşa rewşeke di hema bin dewleta xîlafê da min. Ev yek pirsiyar. Pirsiyara du wê jî. Belê. Bo cenabê Şerokî. Madem em zanîn DAIŞ reges parêzte û kevne behsî ne Em boçî xelkê me Kurdistanê gelek jê xas e taybet devera Soran em bi teatufin gel vê DAIŞ'ê. Ez tênegeştim ya duwê kak xanim heger cenabê te dubare ke tebe. Pisyara duwê. Em dibêjin heke DAIŞ weke Palestan. Belê. Heke bêjin DAIŞ weke Palestan û kevna DAIŞ û em hemû dîroka xerek em tê digehin hemû rewşenbîrî. Belê. Boçî devera me taybet ye rixê Soran ve gelek muteasif in gel DAIŞ'ê yanî ku bo vê peravaniya DAIŞ'ê. Belê. Yanî tu dibînî ku Kurd ev rûke muteatif in gel DAIŞ'ê? Rêjeyek. Rêjeyeke kêm. Rêjeyeka Kurda ku ev rûke muteatif in gel DAIŞ'ê taybet devera Sora. Em dibînîn mala şiwan û mala şiwan gelek. Belê. Taybet devera Sora tu behs jê dikeyî. Memnûnê te me kak xanim niza dengê min û wî zî bi zî negeşte yek. Mamosta. Belê. Erê hewe ne dizanî dê DAIŞ'ê ev hemî pisyarê kak Şakirî ne. Boçî hewe berî nûke layenên peywendîdar agehdar nekirin. Boçî hewe hemî hewal neyêxistine ger ku madê 140 cêbecê bîtin ew cihên ku nakokî li ser yên kurdî vigirne vebû baweşa kurdî. Boçî ew kesên ku hêlay DAIŞ bêtin evrûke dê pêşmergê kurdî, pêşmergê Kurdistanê kurê di vî welatiyê, di vî bajarê û heta dîmayê Diçin xwe dene kuştin bo yekî ku çapla lê dabin DAIŞ bêtin. Ser çi esas dê ev hemî kare hêne kirin û mîsil ya te nebîtin û heta vê gavê madê 140 eve hinde sal e em pê ve em bêjînê dê cê bi cê bît. Eve hemî pisyarên kak Şakirî ne. Spas kak Şakir. Te got madem hin got zanîn got bo kes agehdar nekir. Em kê agehdar kir? Hikûmeta herêmê te bo agehdar nekir. Hikûmeta herêmê Meselen. 2004. Agehdarî ser wa ciha bîtin ew cihên ku madê 140 lê nehatiye cê bi cê kirin. Ez bo te bêjim. Belê. Em li Mûsil, yek pêşmerge li Mûsil nebûye. Belê. Me liqa 14 Partiyê Demokrata Kurdistanê û malbendê heftê yeketî li Mêrê bûn. Em jinî komîte hebûn û an jinek navçe hebûn. Belê. Sala 2004 12 12 2004 Mûsil hemû siqût bû 18500 polîs li nav Mûsil bûn. Hemî revîn çek û teqemenî xwe da DAIŞ. Û çend fewc û lîwayê dîke şiyêt Heres Wetenî, Ceyş Supayê Iraqê û ew jî teslîm bûn. Belê. Hingî Emrîka şerê meşgûl bi şerê Felûceyê ve. Ew 2004. Piştî 2004 yanî ev ji bo te bêjim bes me miqaweme kir. Me meqeratê me yê Kurda her du hizbêt Kurdistanî de û bi taybetî ji me şer gelek kete ser milê me çunke meqerê me teqrîben dûr nav senterê bajêrî dûr bû. Me çend şehîdî çû dene. Ez nizanim amar hevalê partî çend şehîd. Giştî. Belê bes me wekû êketî li kadirê hizbê nek eddam kadirê hizbî û li pêşmerge û li asayişa me ya yeketî li wêrê teqrîben em nêzîke 400 şehîd em ê li Mûsil de. Ez bi xwe yekin wihan du car ez ê birîndar bûme nam baregayê malbendê û dewrûberê malbendê. Bes tu dê hawara xwe dikê êxim. Yanî ew supayê di nav Mûsil da bû em ê ew yê ke Sinne bêjinê Sefewî supayê Iraqê bû taben xelkê Cinûbê bûn. Wan jî mitmane û sîqe me nebû. Çendî cara kadirê me kirine amanc û digirtin û îhanet kirin. Wan jî û berî nûkeş yanî bi reya me hemiya ew bû ku em her du liq û malbenda li nav Mûsil bîne ew menteqêt rizgarkirî ew menteqêt bêjin yê kurdnişîn. Bes ege me îna bene derê gelek kurd nav Mûsil bûn yanî bo manewiyatê wan baş Mamosta yanî me hinde kursî kil encûmenê parêzgeha Neynawa heyîn yanî boçî eva dengek nebû boçî eva helwîstek nebû yanî parêzgarê Mîsil ez bawerê me li dost û biraderên herî nêzîkên Kurda ye. Nexêr ne dijminê Kurda bû kê bê bo dostê Kurda. Boçî li hemî her gava ragihandinekê de derkeft wekî gotî destxweşî û lêk nêzîk bûn û mêvandarî û heta dî. Ew axîrê bû berî hingî Muhafizê Mûsil Etî Necêfî bû, birêz Etî Necêfî, birayê wî Usame Necêfî nayib reîs cumhurî bû, wextekî serokê perlemanê bû. Her kirde weke DAIŞ, her grûpeke tîrorîstî nav Mûsil kirbî, ew hatine ser şaşê televîzyona ê got ev e Kurd in we dikin, ev e pêşmerge ne we dikin. Her teqînewek, her haletekî xwekujî. Li ve axîrê zanît Hiç îlac nayê yanî xet recek bo xwe çêkir. Bo paşî me wisa me wisa em bijîn xoşhalî digel diyar kir û wisa rêk bo vekir eve bê. Madem heta vê gavê eve wisa bîtin. Boçî hîn wekû layenên siyasî. Cenabê te wekû Yeketî Niştimanî Kurdistan. Boçî ewe dengê xwe berz. Em wekû Yeketî Niştimanî Kurdistan li Encûmena Parêzgeha Neynawa opozisyonîn. Me neviya Ethîl Nicêfî bîte parêzgar. Belam hevpeymaniyek tehalifek çêkir gel hevalê partî. Wan heft kursî hebûn wan jî 12 ez bêjim. Hukm îdare Mûsil pêkîne. Em wekû EKT heta nû kem opozisyonîn. Me ji çar kursî hene opozisyonîn. Me mişareke wê hukmetê nekir. İdare Mûsil yanî hukmeta Mûsil me mişareke nekiriye. Ya duêj dê bêjî ege hinde Kurd bin îdare Mûsil bû îlaceke li rewşa emniyet kir. Ez bêjim kak Şakir webû. Eslen ew supay ew qiyade emeliyatî ka li Mûsil Gele gele xîlafat û êcizî û nexweşî hebûn beyna wan û îdare Mûsil xasten Ethîl Nicêfî û Usame Nicêfî. Yanî yekî yekî yek kaxezê dîke ve nedixwir. Yekî ewî dîke îttiham kir. Eger tu sehkê nûke piştî ew tehqîqa dikin ser girtina Mûsil. Ew Ethîl û Usame îttiham kin ew jî meselen Elî Xêdan û ewî dî ewî dî îttiham kin. Hîç ev sebebe bû Mûsil keftî. Ya duêş wekî min amaje pê kir li 2004 ve 2005 ve Mûsil destê DAIŞ dabû. Rastî bêj me got. Tu şar'ê reîsî der çobay DAIŞ bû. Ew jî bo çi vedigeriya? Xelkê Mûsil min gote te nefesa wan ge DAIŞ de hebû. Dê nimûnekê bo heweyînim. Nimûne, wextê pêşmerge serheldanê sala 91 ke hatine vê dihokê. Ev ê ev bajêrê me yê xoştevî. Yani ez şêm ez xingî pêşmerge bûm temen. Şêm ne li dihok bûm bes pêşmerge bûm. Şêm bêjim îhtîmale 100 200 pêşmergek hatibî yan nehatibî. Bes ev hinde dam û dezgêt emnî û îstixbaratî û supa û ceyş hemî revî hemî siqût kir û û ereba ku tebexir kir hemû bûne helim bilind bûn. Yanî wasiteya 100 200 pêşmerge xelê dige pêşmergeyê dabû. Duhok hemî dige pêşmergeyê dabû. Kurd hemû dige dabû. Eger pêşmergeyê du RBG hayet bane merkezekî rexê dîke wira xelkî berz bû hêriş kire ser baregayekî lîwayekê firqekê. Mûsilî ji hosa bû. Mûsil em ez zanîn gotiyan 400 500 DAIŞ hatin rexê dîke 17 Temmûz rêke Bexda şer kirge ceyşê. Ê rexê çepê bo revîn. Xelk lê rabû. Ez vê şevê li Mûsil bûm. Lêre teqed ceyşê û DAIŞ şer bû. Rexê dîke li mehele li pişt re ceyşê de. Ew jî ez şêm bêjim serheldanek bû ya xelkê Mûsil dijî ev supayê li wêrê. Bes xelet keft. Taban. Taban ewan serheldanek kir bo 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 grûpeke tîroristî. Zor can. Belê. Mamosta em dî kak Şahoyî wergirîn bersiva pisyarê biradera yê. Ka xanimî şime bezê dua pisyarê. Belê biheyne ve bes ka de kak Şahoyî wergirîn. Kak Şaho êvar baş. Kak Şaho heker kerem key. Serçav destxweşî bernameke lê dikim. Zor zor spas. Fermû kak Şaho. Belê destxweşî. Serçavê din. Bixêr dînya li berêz dikim mamostayê berêz. Zor zor spas. من پرسیارێکم هەیە لە دوای ڕزگارکردنی موسڵ ئەگەر بێت و ڕزگار بکرێت ئایا ڕەوشی ئەمنی و ئاسایش هەر بۆ موسڵ دەگەڕێتەوە بەهۆی ئەو پاشکۆی کە ینی لە سەردەمی سەدامیش کەش ئەو شارە زۆر لە بەعسی توند و تیژی تێدا بوو یعنی ئەو متمانەی ئەگەڕێتەوە کە هێمن و ئاسایشی بەرقرار بی لە دوای ڕزگارکردنیشی ئەگەر ساڵێک کە تر بی. بەس زۆر زۆر سوپاس بتە کاک شەهۆ ما پەیوەندیەکە دیە بەلێ پرسیاری دووەمیشم ئەوەیە زۆر جار باس لە کەمینەکان ئەکرێت ئایا کوردیک شەڕک وا عنی ڕاستە کوردە بەس قسەکردنیان بە کوردیە یان بە عەرەبیە من معلوماتم لەسەر نییە سەر ئەو کەمینەیە لەگەڵ ڕێزم. کوردیە کوردی هەورامیە کاک شاهۆ پێ ئەڵێن گۆرانی گۆرانیش هەورامیە و زەنگەنەیە و جافە و بەڵێ. بەلێ دا پەیوەندیەکە جوارگرین کیت گەل مەبوو ئەلۆ کیت گەل مەبوو. ئەلۆ. ئێوار باش. ئەلۆ ئێوار باش. سەرچاوی من کەرەم کە. دەستخۆشی مێوانێ. مەمنونی تەمە کەرەم کە. دو پرسیارش مامۆستا هەنە. سەرچاوت من فەرموو. پرسیارە یەکێ ئەرێ بۆچی ئەڤروکە میسل داعش هاتە میسل داعش داخل بوو عەرەبا داعش داخل کرد بۆچی ئەڤروکە کوڕێ باژێڕی کوڕێ کوردستانێ بچن بۆ موسڵ خۆ بدەنە کوشتن سەبەبی و میسل هەر نامە هەر میسل چ پەیوەندیک مەبەنینە بۆچی ئەڤروکە پێشمەرگە بچی شەهیدی بۆ میسل باشە پشتینگە ئەو چ زەمانێکێ بدەنە کوشتن خۆ ئەگەر داعش نەمات میسل دێ مادە 140 زۆر و دێ میسل ڤەگەڕیت بۆ سەر هەرێما کوردستانێ ئایا زەمانێک دایە وان وان بەرپرسا وان وان کەسێت مال پێکردن موسڵ دایک و ماڵبەند فقط و حتا دمایگی ئەرێ حکوومەت عێراقێ زمانێک دا و داعش نەمینیزن دێ میسل ڤەگەڕیت بۆ سەر هەرێما کوردستانێ یان ئەف پێشمەرگێت هێتە شەهید کردن هەمی خیناندت بەر ئاوێ دا سالە کەس وەکی مهبانی هەوە گرتن جی بۆ هەیە و گەلێک کەسێن دی مەڵبەندت لقاو و مەڵبەندت ئەف کەسن مەڵبەند و لقاو ڕێبەستن هەل سەر کورسیکە پڕ پاڵدای بن و دێ دەزگەهێ ڕاگەهاندنێ ئاخڤن و کوڕێ هەرێما کوردستانێ پێشمەرگە شەهید بیت و پیتاوان بەلا شالە بچیتن و چ زەمان نەدابیتە وەنا و هینگێ جی جارێکا دەک خنە سەر ڤان کورسیکا بێژن چ ئاگەهی نەدابوونە مە کا دێ هەرێما کوردستانێ میسل ڤەگەرنە هەرێما کوردستانێ یان نە ئەم داخوازێ ژ ڤان کەسا دکەین پرسیارێکێ حالێ پێشمەرگەی بکە و پرسیارێ حکوومەتا عیراقێ بکە کا ئایا زەمانێکێ بێدەنێ میسل ڤەگەڕیتە سەر هەرێما زۆر زۆر سوپاس کاک وری مەمنونی تەمە. پرسیارە کاک ورینی ژی وەکی تەمامیە پرسیارە کاک شاکریە مامۆستا کاک شاکر هێشتای مای بەلێ. و کاک ورین ژی نەفسی بابەتیە بێژیتن بۆچی خەلکێ مە ئەم دێ گەنجێ خو دەینە کوشتن بو پارێزگەها میسل ئەو میسلا دەست قوتانێ عەرەبا پێشوازی ل داعش کری هەوە چ زەمانەک وەرگرتیە کو دەما میسل بێتە ڕزگار کرم دەستێ پێشمەرگەی کو جارەکا دی ئەف جهێن ڤەقەتیای ڤەگەڕنەڤە سەر هەرێما کوردستانێ یان حەق و حقوقێت کوردا بدرستاهی بو کوردا بزڤرنەڤە ل پارێزگەها میسل یان نەینەوە. ئەوە پرسیارە کاک شاهۆ و کاک شاکر بوو؟ ئێکە یا کاک شاهۆی و یانی کاک شاکری و کاک ورینی ئێک بابەتە بەلێ. دیارە مە هەتەنوکە وەکوو حکومەتا هەرێما کوردستانێ قیادە سیاسیە کورد و هەردوو حزبێت سەرەکیت باڵا دەست بێژین چ بڕیارەک نەدایە کوردێ پێشمەرگە داخلی باژێڕێت باژێڕێ موسڵ و باژێڕ و باژێرێت کێدی عەرەبی کەن. Yê ewro pêşmerge xwe li ser dite kuştin û xwe lê şehîd kirin. Ew hemû deverêt kurdî ne ezîzê min. Başîk tu bivê nevê menteqeke kurdî ye. Hemû kurdêt me ye êzdiyêt resen tê de ne. Dewrûberê wê kurdê şebek in. Daha ez pirsyara hevalê jî bidem we. Belê şebek şebek kurd in. Şebek lehceşî bilên şêwezareşî şêwezareke pê elên goranî. Goranî ji pêk dêt li hewramî, li biranî hawarî qisey pê dekan, zengene qisey pê dekan yanî şêwezareke. Belam tenha ew ciyawazî heye lege min û to lêre ke mezhebeke ye ewan ziyatır ziyatır yan bilên bi soranî qisey dekin dewa hevala tê bike şîe mezheb in. Bo meseleyê mesela Mûsil kekê Bulbul. Heta nûke tiştekî rûn nîye ku pêşmerge dê beşdariyê dike azadkirina Mûsil. Ez jî dike hindê nîm. Xelkê me xwe bawer naket mamosta ku ev beşîqe yan em bêjîn ev cihên hosta jî ew jî yê di kurdan e. Rast e kurd nişîn e. Yani zorbeya wa kurd e. Xelkê me bawer naket ku ew jî cihê di kurdî ye. Yani çinku duristahî em bêjîn Maf nedaye kurdî yan bêhna kurdîniyê lê nayê. Belê, Şingal, Şingal ez dê şên bêjim senterê roşinbîrî û keltûrî û ferhengê kurdî ye. Yanî bawer bike her ciyekî peyveke kurdî û kelîmeke kurdî tu dest te nekevî hera dê li Şingalê dest te dikevî. Em hemû zanîn Şingal kurd in, êzdî şin. Bes duristahî yanî em bijîn wekî em kurdî dibêjîn qelem û wereqe Heta vê gavê ku madê 140 bête cêbicêkirin û çespandin nevegeriya ve mamosta. Yanî ev e hinde sal e. Bo Kerkûk jî venegeriya. Sal e neve Kerkûk jî. Kerkûk jî venegeriya. Nevegeriya. Eto ez qenaetê dikim çi care çi hikûmetek li Iraqê bîtin nek her hikûmete nûke. Hemû yanî ew ew endamê ku li Kurdistanê jiyayne ehzaba wextê xwe ehzabê Kurdî de emlê kiri wekî Nûrî Malikî û Caferî û bigire heta nûke jî. Hemû li Kurdistanê bûne taban. Hemû miarazê Iraqê bûne. Ew gelek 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 baştir niye li zema Beis. Hemî ew efkarêt şofînî li mêşkê wan de ne. Rêkeftinet gel va mirova dê her ev esas her eve dê bîtin. Bes ez bo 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 te û bo hemî bînerê te dibêjim bira bira kak Şimîş kak Xanimanîş behs pisyara kendê kir. Te bivê nevê li parêzgeha bilê mantiqa Germiyan parêzgeha Diyale û Kerkûk û Selahedîn hemî deverê Kurdî 100% ketine dest hêzê pêşmergeyê. Ez şêm bêjim made 140 ji layê me ve û hatiye tetbîqkirin. Edmînî devera Mûsil. Devera Mûsilê şêm bêjim seta 80 heta nuhat nuhatê hatiye azadkirin. Ew jî em çê nûke Şêxan e. Sinûne gelek menteqê dî hatine azadkirin Mexmûre, Giwêre Evê wekî te gotib qelem û wereqa Belê. nehatî te Yani eve hinde şerê me sera evê çendê ye. Yani heker destpêkê eve destê pêşmergeyî da ba ez bawer nakem eva çêbûyî çêbû. Eva destpêkê ji destê pêşmergeyê da bû. Ema ev devera exlebî pêşmergê hukm lê dikin. Me ehzabê Kurdî û hikûmeta Kurdistanê hukm lê dikin. Bes me diviya ku şiklekî resmî û awakî demokrasî bi întixabat û bên rapirsî û Mamosta, bi diristahî pêşmergeyê dîfa elva cihat kir yan pêşmerge wek ku em bêjîn tenê hebûna wî li wêrê bû ya dî hemî hêzên destê hikûmeta Iraqê de bû? Na, na, bo bo te bêjim ew menteqa me tenê bêjin Beşîqe. Belê. Polîsê Beşîqê ser hikûmeta merkezî ve bû. Belê. Mehkema Beşîqe ser wê, medresê wê, hemî tiştê wê ser hikûmeta merkezî bûn. Belê. Supaya Iraqê jî lê hebû. Bes geh hingê ji pêşmerge lê bûn. Bes ew mitmane xelkî pêşmerge dikir bi wan nedikir. Ev e ji bo halê me bi şev û rojeka hemiye tebexir kird û revîn. Bo em mesela ne. Ez dê dilnewayê de me hemî bînerêt kenalê wê berêz. Ev e re'ya min jî ye û înşallah dê heweş bîtin. Dijî hindê me em yek pêşmergê xwe bikeyne qurbanî Mûsil û xelkê Mûsil. Neke Mûsil û xelk. Hîç devereke xeyrî kurdî bîtin. Yanî tu biçi xwe bo dê kuştinîş. Xwîna xwe ji bo birêjî ew hedê bêtin tu Kurd î û qenaetî ji bi te niye û xaka me jî niye belê xakêt me yanî made 140 diyar e menteqêt Kurdî diyar e û înşallah hemî dihêne azad kirin ew dê mayê jî nizam hevalekê dî pirsyareke dî Ka xanim bû behsê wê çendê kir mamosta dibêjtin tu nabînî evêt ku mayne li mîsele bi vî hukmî gelek xweş e lewma nevêt qurtal bin yanî eve dê li wêrê bin û êdî ewê di ser re hatîn û bi wana xweş e bin destê hêzekê bin ku bi navê DAIŞ yanî eve bêje qenaeta xwe yê. Na na min bîdayetê ji amaje pê kir xelk gelek gelekî pişêman e xwe hemû rojê me îtisal ve digerê yek her û hemî wê yanî. Bêjtin çimku heker heker ev xelke yanî dilê wana nebû da şoreşekî kir eve çi ne DAIŞ bêjin. Bes de bo te bêjim. Em gelek car pirsyarê heval xelkê Mûsil kirin. Dibêjî wextê ew ceyşê Iraqî li wêrê bû, her şevê gotî helkute seçermaleke teftîş kir, piştgirîn kir. Gotî xwe talqekê ji me nehêştiye, hemû sîlahê me bir. Ew supayê Iraqê. Tohmeta îrhabê. Wextekî gotê made 104 made îrhaba sine yani gotê erba miye ereba gotê miye û sine û tiştekî hosa bû Bê sîlah û tiştê me hemû bir tew ceyş. Ev ê piştî DAIŞ'î şat, ew yê maye ew jî bir. Ev ê çi serhildanê bikin? Bera bikin. Xwe ne hikûmeteke demokratiye te qebûl bike re'ya te. DAIŞ e tu nek her berekî bavê DAIŞekî. Tu civînekê bidê xelîfê wan yê nav xelîfe dewleta Îslamî Ebu Bekir dê serê te birin. Ya duê jî ew xelk çi bike? Min got gotiye bes sizneke mezin min got ew. Belê. Çendîn aîle bi data ez ê bêjime te rexê Wankê û rexê Şingarê û Sinûnê û Mexmûrê revîne destê DAIŞ rêkê girtîne wê kuştîne yanî serok aîle pêş savê xanewadê wê kuştîne xelk û ya hindê jî revî ma çend Mûsil min gote te du melyon û 600 zêtir wê mane bin destê DAIŞ bes ez şêm xelkê Mûsil melyonekî ji wê revî helbes Kurdistanê îhtîmala nêzîke melyonekî bes xelkê Mûsil bî li Kurdistanê xwe Mûsil her ereb nîne ereb jî wê hatîne xeyrî erebî jî wê hatîne. Bes dê çi ketin? Heye meîşet nebû, neşiya biçî. Wekî te gotê nekebû, gotî rojeke, du roje dê hête azad. Kê teweqe dikir xîlalê çend rojeke de dewleteke wehmî bête dirustkirdin? Tiştekî yanî xêr muteweqe bû. Nexêr xelkê Mûsil, belê ez nûke ji bêjim ferij bo raxistin, çeple bo lêdan, harokarî lê kirin. Pêşî bênî jî her Mûsil yanî her hosa Destê we de bû. Belê bes nûke ne gelek gelek peşîman im. Zor can. Mamosta, hewe çi agehdarî ser wê çendê heye? Çimku dem bo demî tête gotin yan hindek vîdyo bi bala xwe dibin torêt em bêjîn civakî de dê bînî hindek genc in, hindek mirov in rabûyne bi encamdana em bêjîn hindek kar e. Bo nimûne yanî dê bînî ber cihekê re çûn remyek bi her çekekê bîtin li hindek DAIŞ'a kir û heta dîma yan hindek kuştin. Erê grûpekê munezem wekî ku kontrol bîtin destên hêzên kurdî de hatiye çêkirin ya li bere çêken bi wekî heker hat û mîsil bête rizgarkirin harîkarî bo hebî çawa cenabê te behsê sala 91 kir ku Kurdistan hatiye rizgarkirin hindek pêşmerge bûn lê xelkekir gel bû. Hewe çi hewl da wekû hêz û layenên siyasî ku şanên nevistî bêne çêkirin ji xelkî heker hat û tiştekî wisa hebîtin xelkek jî gel Va hêz û layena bîtin evêt ku radibin bi rizgarkirina Mîsir. Kak Bilbil, eger hink berê xwe bikene hevalêt me bîner, berê xwe bikene wesaîl îlamî, rojane li nav Mûsil hindek kes wêne, hindek grûpê çekdar wêne DAIŞ'a dikene amanc, DAIŞ'a dikujin û bi taybetî ji serkirde û lêpirsar Eve layenên siyasî çêkirine yan ji bên tengiya xelkî çêbûyîne? Na, dest bo, ev hemî ne. Dest bo te bêjim, rûnkirine wem gelek za berî nû keşî gelek dezgaya dîtî rageyandinê mîdyayê min ê behs kirê. Hindek nerazayeta xelkî ye, ew xelk in yê dijî DAIŞ yê ev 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 hikûmet pê qebûl niye. Hindek jî her grûpê tîroristî bûn berî nû ke wekî Neqşebendî û xeyrî Neqşebendî neçûne bin xîveta DAIŞ mane ve. Û hindek jî hind xelkê Mûsil e dibêjinê Ketaîb Tehrîr Mûsil yekînê rizgarkirina Mûsil nû ke Mecmuekê dike ji derkevte binê Dubat el Ehrar yanî efsera azadîxwazekan û bes ya min bi xwe yanî dibîte wek li ser min yanî ege mirov bêjî filan kes in. Bes DAIŞ bi zimanê xwe yê gote du xutbêt du nivêjêt cum'ê de yanî di roja hênî de wê gote çi ketaîb û zubat tehrîr û neqşebendî ew tişte nînin û kesîş miarez ewe nîye yanî Bêjîn miarezê me bîtin nav eva deverane li Mosul û Tikrît, beşekî Tikrît û Rumadî û heta Tûsî Heleb û Reqe û Girêz ew ziyane. Dibêjî ew yê me dikujin, me dikene amanc, dibêjî ew hemî ser dezgayê hewalgirî û emniyetê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Îca ez neşêm yanî bi ronî bêjim got bes ew reya min e hemî alî ne. Bes reya DAIŞ bêjî ne ev grûp e. Ser dezgayê tewalgiriyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Zor can. Mamosta tu dibînî dê aramî vegerê teve mîsil dê mîsil hête rizgarkirin em bêjîn dê aramî hebîtin xwe hekeriya 2005 û 6 û 7 jî bîtin rast e wekî cenabê te dibêjîtin DAIŞ bû bes ev em bêjîn peqîna vê gavê ya wisa nebû. Tu dibînî dê aramî vegerê teve mîsil yan heta vegerîtin Zehmeteka geleka mezin pê divêtin, hêzeka êkcar zor pê divêtin, îradeyeka here bilind pê divêt bo azadkirina Mîsir. Xwedê kak Bilbil ege em ho seh kenê dê bêjin filan quwet hat, filan hosa got Tehrîr Mûsil nêzîk bû, filan tişt li erd ul waqe bên bê gorepana Mûsil tiştek nîne. Hemî direw in, hemû. Herêk bo xwe qisekê diketin, heta nûke îradeke cidî nebûwe bo rizgarkirina bajêrê Mûsil. Baş e kî dê Mûsil rizgar ketin? Bêjiyan Supaya Iraqî û Heşdî Şebî bî. Ew çekdarêt Iraqê ne ew re winiye? Hel nûke re berpirs û siyasiyêt Mûsil û xelkêt Mûsil ê dibêjin em qebûl nakin Heşdî Şebî bê muşarekeyê bike bi rizgarkirina Mûsil. Yanî supa bê. Ê baş e her ew supa bû, ew ceyş bû. Yê sê firqe li Mûsil revîn û sê firqe ji Rumadî revîn. Hemî çek û teqemenî. Hemû tiştê xwe ji te ewan DAIŞ kire DAIŞ. Belê belê. Yanî ev yanî hîç bi reqekî ve. Û pêşmerge şokî min gotin ku heta nû ke tiştekî zelal nîye ku pêşmerge muşarekeyê li azadkirina Mûsil bike. Ev nîye. Û înşallah najbîtin. Îhtîmala eger supaya Iraqê her quwetek bê Mûsil rizgar ke pêşmerge herûkariyê lê bike lojîstîyen. Piştê lê bigirî mesela nexweş û birîndarê wan veguhêzî, sîlah û etatê bidet yanî derî bo vebiketin. Bes ku mubaşir muşareke bike. Hêrişa êkser. Nexêr ev dûr e li eqlê û dûr e li mantiqê jî. Ev e ne pêşmerge hîç û ew jî hîç. Xelkê Mûsil dê dê DAIŞ xelkê Mûsil gote te telqek nîne yanî fîşekek nîne bavên. Ev e dê her hête rizgarkirin. Bes gelek wextî jî dê bêtin. Xwedê gelek cem berê xwe dikenî Amerîka got 5 sal û 10 sal û nûke gote 15 sal û ez bînim yanî ew boçûna Amerîka dirist e. 10 15 salî keş dê betin. Û hîvîdarî jî Mûsil zû bête rizgarkirin nek ber xelkê Mûsil. Çunke şayanî hindê nîne. Çunke gelek heqd û kerahiyet dilê wan de zidî Kurd e. Çunke xelkê Mûsil dûrtirîn bajêr yê Ereb e, dûrtirîn parêzgeha Ereb e. Li nav Ereb e, li nêzîk li Kurd e Mûsil e. Belê yanî cîranî digel têrorîstê geleka bi zehmet e. Yanî vêga vê wekî cîranî em ê lê. Taban tu cîranî eger çend dûr kevî bo te baştir e. Ya duê jî em gote te şayanî hindê nîne em bo rizgar bikin. Çunke xelkê Mûsil eger tu bê sedan sal e berî nû keve. Xelkê Mûsil meîşeta wan ser Kurda bû, ser Ereba nebû. Yanî nêzîktirîn bajêr li Mûsil Tikrît e. Nahiye bû nûka biparêzge. 270 kîlometre li Mûsil dûr e. Çi ticaret get Tikrît û Rumadî nebûye. Ticareta xelkê, meîşeta xelkê Mûsil ser Kurda bûye. Ser Şingarê bûye, ser Duhok û Zaxo bûye, ser Akrê û Amêdiyê bûye, ser Hevlêr û Kerkûk bûye. Yanî heta nûke ji heq de ku qînek ne hemiye, taban tevî nabî hem bên gişt. Heq du qînek we dilê wan de zidî Kurd e. Ez nizanim ev e çi new'a beşer in. Yanî bi rastî bêjme te ne hemî jî bes exlebiya wan. Fe re'ya min û najbî înşallah. Û bo kak Şaho jî lê dubare kema. Kak Şaho mutmeîn be înşallah yek qetre xwîna pêşmergekekî xwe milet kurekê xwe Kurd em ser Mûsil û Erebe narêjin înşallah. Zor can. Mamosta hewe çi agehdarî ser çarenivîsê wa kesaye Ewên piledarên hêzên Iraqî ku li destpêka hatina daiş cil û bergê xwe havêtî û bûyîne xwedanê dijdaşekê û gihiştiye daiş bi wê yekê harîkar bît gel bi wê yekê jiyana xwe qurtar ket her halê hebîtin muhîm ew bû ku piledar bûn gihiştine çinku bû çi ez vê pisyarê cenabê te dikem dem bû demî dê bînîn ku daiş radgihînîtin hindek piledarên hêzên Iraqî yên berê ewên ku piledaret gel we da Vê gavê em dêwana sêdare deyn, dêwana agirî berdeynê, dêwana xendiqîn heta dîmayê. Çi li van mirova tê tu bo çî welê tên? Rast e, min amarek wer ber destê hey, ev heyva çoyê min amaje ji pê kir berî nûka, 1070 kes kuştin. Hinek fermanber yanî mozefêt komsiyona hilbijartina Mufewediyetul Ulya li întixabat bûn, ewê dî jî hemû polîs û supaya Iraq û piraniya wan jî efser bûn. Ew yê dezge wan dabî muezzez û mukerremê li mala xwe û har û kariya wan jî diketin. Li destpêkê ku dest digel hebî çimku bi hatina wan e. Belê belê berî bên belê. Muezzez û mukerrem hindek hedge wan bi elenî nûke dibêjîn ew xazê xerdel û xazê dî meselen mûşekê wan tetwîr dikin û hawnê wan li hedefê xwe tîn hemû ew in. Yanî ew zabit in dewre bo xelkî vedikin û nîşe tîrorista den û çewa çewanê wan. Ew ê di gewanê jî danebûyî bî. Wekî min gotiye te tobe şê kirê. Çek û teqemenê xwe jî wê dikujine we carek. Bi ser bawerî pê nehatin. Bawerî pê nehatin. Belê. Na na ew ê berî hemû mewcûd in xwe. Em xelkê mesela menteqa Badîne Amed in. Em nêzîk bûne li Duhok û Bûre, Mûsil û berî nûke şer tabiî Mûsil bûne. Em hemiyat nasîn ev serêt Mûsil. Wextê ke zemanê Sedam û piştî Sedam e. Kî ye kurê kê ye li kê aîlê ye. Bo tu hindek wê li mala xwe ne muezzez û mukerrem û hindek jî têne kuştin. Diyar e tiştek e. Belê mamosta ev e demekî dirêj e em bêjîn daiş ew hêza berî nûke nemaye ew livîn û hêrişkirina berî nûke nemaye. Ev ez çi têt erê ev e Pêşmergê Herêma Kurdistanê tirseka hosa ê xistiye dilê we de ku êdî ew hereka heyî gelek kêm bibîtin. Yan jî ev li wê çendê têtin êdî DAIŞ lawaz bûye, çi lawaziya hêzên pêşmergeyê bîtin yan jî gurzên kuşindeyên firokeyên hevpeymana bîtin yan jî duberekiyek kevtiye navbeyna DAIŞ belku hindek guhê xwe nadene hindeka yan em bêjîn heta yek ji karekê diketin belku bin emrê vî neket bin emrê yê dî biket û heta dî maye. Kak Bilbil gelek sebeb wê hene. Yek min behsî ji kir. Duberekiya ketiye navbeyna wan. Duberekiya fikrî. Çunke wextê xwe DAIŞ tenê DAIŞek nebû. Gelek grûb bûn, Cîhad Tewhîd û Hizb Îslamî û Ensar Sunne û Ensar Îslam û Cund Îslam û Ketayib Uşrîn û gelek bûn. Ew hemiye xwe lêk de dewla Îslamiyan pêkîne, DAIŞiyan pêkîne. Herêk fikrek e, herêk bêjîn îdeolojiyek e. Nûke hêdî hêdî we diyar bîtin, wê lêk vedibin. Ev e nahya fikrî. Û nahya dî jî gelek Yek û du kuşt, xîlafet kete beyna ser xenaîma, destkeftê xelkî, ew mal û halêt ew kurdêt revî, ce çi êzdî bin, çi şebek bin û mesîhiya û ew erebê dî yê li milna Mûsil revî, ser destkewtwa şi xîlaf kete beyna wan. Ya duê nîzaa taîfî û irqî ya neteweyî, ev e tirkuman, ev e kurd e, ev e ereb e û ev filan e, ew jê serê xwe hilda. Ya sê, Belê, wê lawaz bûyne. Wextî me berê xwe dikirê berî nûke çend hemarek de hen yek dever kamil de de kontrol kin. Nexêr nûke ev şên bêj me te heft heşt heyve eger filan cî em dê bêjîn pelamarî hêzî pêşmergeyê de hêrişek kirêyet tiştekî besît bes vêtin zerbekê biweşînî. Ez wê heme ne erdi bigirî zerbekê de bo berzkirina Manewiyata çekdarê xwe feqet ev e û ez nûke ji bêjim eger pêşmerge hêrişê biketin ew deverê mayîşê me dê dê rizgarkirdin. Ya sê ya sêş belê firokê hevpeymana rolekî gelek gelek giring hebû şikandina heybeta DAIŞ bi rastî. Her çende belê belê her çende hêzên asmanî quweta asmanî neşê yeklakereve niye yanî hesim naka şer e. Yanî bên sedan ew bêjin hezaran hikûmeta Be'es teyare hebûn neşiya yek gundî ji destê pêşmerge derînî ew li menteqê azad kirî. Bes karîgerî hebû. Nûke jêr wisa ye. Bes ew zerba mezin ya DAIŞ kevti ya bêjîn pişta DAIŞ kandê pêşmerge bûn. Rastî her li Xaneqîn nabêjim heta Şingalê belku heta Kobanê. Yanî ya Kobanê ew zarba bi DAIŞ kevti û li Girê Spî bêjîn û li başûrê Kerkûkê û li Zumar û li Mexmûr û Guwêre ev hemî serkeftin bûn. Yanî çavê DAIŞ kandin. Bi rastî bêjime te. Yanî ez bêjime te tesîra mezin ser lawazkirina DAIŞ belê hêza Pêşmerge Kurdistanê û şervanên diyê Kurd bûn. Zor çi. Mamosta dayê me berev dîmahekî ve çû eger cenabê te peyveka dîmahekî hebî serray mana gelek pisyara. Min wela çi peyv nîne li dûmayê bes ez hende dibêjim dibî em hemî hemî miletê Kurd taybetî ji Kurdistana me ya Başûr ku em 1050 kîlometre haw sinûrîn haw terîbîn gel DAIŞ. Dibî em hemû halûkarî hêzê pêşmergê bîn. Em hemî xwe bikeyne qurbanî yan cangoriyê lûliya tifenga û dibî me çav li xanewadê wan hebî. Em xwe zanîn em qeyraneke darayî jîn pêşmerge gelekî pêtivî ye yanî mûçeyê wê gelekî kêm e. Vêca ser me hemiye hel sayiq teksiyekî bigire heta berpirsekî me hemiya çav li pêşmergê û xanewadê pêşmergê bîtin. Heme aliya be û ez destê wan maç dikim, çavê wan yekek maç dikim. Her çend ez bi xweşî pêşmergekî xwebexş im, el vî cebheyê bo wê cebheyê besî ew ya yan pêşmerge diketin bi rastî çi cara li çi milete nehatîte kirin bê derametî, bê mûçeyî ev ev û ev qeyranê di nav Kurdistanê, ew milmilana hizbi hizba di nav Kurdistanê heta nûka tesîrî nebûye li ser pêşmergey ku bê sengerekê ber bide yan melelek bo wê çêbî bilekis û Roj bi rojê berew manewiyatê wan berew berê bilindtir çin. Mamosta Xeyaz zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Spas bo te cihê serferazî ye. Zor spas. Ya alo selam birakî ezîzim. Belê bînerên hêja û xweştivê vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Ebrûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Hêviya min ew em şevên piçek xizmeta we yên berêz kîn. Ta moyîn û xelekek kadiya vî bernameyê jî ev çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.